Jî bi awayekî rasterast berê xwe dime cem çalakvan Nîzamedîn Elîko li bajarê Dirbêsiyê te ew bi xwe behsa êrîşa çeteyên ciwanên şoreşger bike bo ser ofîsên ENKS û êrîşkirin li ser wan jî ku ew bi xwe yek ji birîndaran bû bi giranî birîndar bû. Kak Nîzamedîn dem baş beriya hemû tiştekî eger destpêkê de tu behsa çalakiyê bike û çawa êrîşî we hate kirin kerem ka. Belê Destpêkê em spasiya we dikin, spasiya kenala Arkê dikin ku ev derfet da me. Bi rastî kekê min wek te dizanê yanî em wek xwecehiya bajarê Dirbêsiyê, xwecehiya Pakrewan Ciwan El Qutna em derketibûn ji bo bîranîna ala Kurdî. Çalakiya me di demjimêr 12 dest pê kir. Dema ku me çalakiya xwe berdawî kir, xelkê me, miletê me belav bûn. Em hindik li ber ofîsê man, me dî ku çawa ciwanê şoreşger ji vaneke spî daketin, di destê wan molotof, dar bûn, sîxê hesin bûn, êrîşî me kirin. Di wê demê de em sê hebûn ê ku em li wir bûn. Bi xwe biraziyekî min bû û endamekî xwecehiya bajarê Dirbêsî em derbasî hundirê ofîsê bûn. Bi kevira wek dibêje êrîşî me kirin. Piştre yeka jin ya ciwanê şoreşger molotofek avêt meclisê. Dema ku molotof avêt meclisê agir di hundirê meclisê de vêket. Di wê demê de yekî ciwanê şoreşger derî li me girt. Derî li me girt me hewl da ku em agir vemirînin. Lê çiqasî me hewl da me nikarîbû. Bi xwe hundirê ofîsê yanî gelek dûman çêbû wextî ku em xeniqî bana. Wê demê me ji hevalê xwe re gotin divê em derkevin ji ber ku em ê bixeniqin. Me derî bilind kir hevalê me endamê xwecihiyê bavê Hesen dema ku derket biraziyê min jî ku derket Piştre ez derketim, dema ku ez derketim yekî ciwanê şoreşger yanî darek di serê min lê xist û ez bi giranî yanî ez birîndar bûm. Baş e kak Nîzamedîn bes li vê dê bisekin ez ê biçikî te vegerême paş. Dema ku hûn ketine ofîsê de qene ku şer û pevçûn çênebên bêjin. Molotov avêtine we û derî ser we girtine em kan bêjin hewla terorkirinê bû di vê barê de ji ber ku dema molotov di hundirû de were teqandin û sê kes di hundirû de bin armancê çi dema ku derî li te girtin terorkirin bû? Belê belê armanc jê terorkirin bû ji ber dema ku molotof avêt bi xwe ew molotof yanî ew molotof li mitorê me ket mitorê kare mitorê karebê bi xwe yanî belkî neh me benzîn jî dagirtibû 10 lître benzîn tê de bû yanî me hewl da çiqasî me hewl da ku em agir vemirînin lê me nikarîbû û dema ku derî li me girtin yanî ev tê encama novana dixwastin ku me trol bikin. Û dema îja wek me hewl da ku em derkevin te nas kir yanî bi şêwayekî tund darek di serê min lê xistin di encamê de yanî bi giranî min birîndar kirin. Baş e piştî wê kak Nîzamedîn yanî ew her du kesê bi te re te got yek ji we biraziyên bû yê dî jî yek ji endamê ENKSê bû yê xwecihî ye ew çi bi serê we hat? Ew bi rastî ew tişt bi serê wan nehat lê gelek kesê din birîndar bûn. Yek jê birayê min Ebdulhemîd Elîko ew birîndar bû. Birayê min Macid Elîko ew jî birîndar bû. Bi xwe serokê xwecehiyê Îdrîs Şêx Xelef ew jî birîndar bû û endamekî me yê xwecehiyê bi navê Kamîran Dirbas ew jî di encama êrîşa ciwanê şoreşger ew jî bi giranî wek dibê birîndar bû. Baş e kak Nîzamedîn, yanî di vir de dema ku hûn derketin, gotin çi ji we re digotin? Ji ber çi yanî ev êrîşa ha kirin? Ew bû bi tenê we Roja Ala Kurdistanî vejand? Belê kekê min yanî ev kesana ji her kesî re diyar in bê çi karê xerab dikin yanî ev kesana ji her kesî re diyar in û xuyan yanî çi tiştê ku kurdî hebe te nas kir ev tiştana napejirînin yani ev keş ev kesana eşkere dijîtiya gelê kurd dikin û bi taybet bi taybet ala Kurdistanê heta anoka ala Kurdistanê napejirînin tim û tim dibêjin ev al ala çeteya yê ev al ti carî em qebûl nakin hûn Rojavayê Kurdistanê bilind bikin. Yanî eşkereyî çi kesê ku li ser rêbaza. Dixwazim ziyana ku bi te gihiştî, ziyana cesteyî em bêjin ya laşê te dar te xistin, dema tu çûyî nexweşxaneyê textora çi te got pizîşka? Belê ez dema çûm nexweşxaneyê wek muşter got ez bi giranî birîndar bûm yanî serê min gelek te'de lê hatibû şeş kêla serê min dirûtin. Û hinek wilo wek dibêjê yanî laşê me wilo dewxbûn bi mir hebû lê anoka rewşa mî tendurostî baş e. Baş e, gelek spas ji bo çalakvan Nîzameddîn Elî ku ji Dirbêsiyê ku tu bi min re bûyî bi awayek rasterast te behsa bûyerê kir.